Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Dîsa ji Nehcul Enama Seydayê Mala Xelîlê Sêrtî em gihane dersa 21ê. Hê jî di behsa nexweşiyê qelb de ye. Divê îlaca avana xeber qet nedan, mudamî zikirka bi qelb û lîsan. Îlaca van nexweşiya xeber qet nedan. Got qet min neştexnê. Mudamî zikirka, her tim berdewamî zikir bika, bi qelbê xwe jî û bi lîsan, bi zimanê xwe jî zikir bike. Ji xwe Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê yan qenciyê bêje ya bihesêne. Yanî gote xeber da gotina te ya bila xêr bê qencî bê yan jî bihesêne sikûtê bike. Tu dermanê hirsê qenaet bizan ji mehsûdî re bêje medh û duan. Me gotibû yek ji wan nexweşiyê dil hirs e. Yanî meylayekî hema wilo bi ser malê dinyayê ve bê. Êdî dermanê hirsê çi ye? Ji bo ku eşq û meyla dinyayê bi ser min de çênebe, qenaet bizane. Yanî zaniba ku qenaet dermanê hirsê ye. Allah Teala bê çi da te, dilê te, qenaeta te li ser rûnê, ev wê wê nexweşiya hirsê bidê erdê. Ji xwe Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê zengînî zengîniya dil e. Got dilê tê zengîn bê tî dewlemend bê. Got dilî nê zengîn bê malê te çiqa zehf jî bê û hê çavê te î birçî bê dilê te têr nebûbê tî feqîr î. Û ji mehsûdî re bêje medh û duan. Yê got hesedê jê dikê. Ev hesed ew jî nexweşîkek pîs bû. Bê çawa agir dara dişewitênê hesed jî xêrê miho dişewitênê. Lê ji bo ku ew hesed ji te herê wî însanê ku tu hesedê jê dikê dua jê re bike pesnê wî bide wê ev hesed ji bara wî wê ji te çê. Ji avek mehînî tekebur meka, tewadi ji xelqê Xwedê re bika. Tu ji aveke mehînî, yanî tu ji aveke kêmî, rezîlî, pîsî tekebur meka, xwe qurre neka. Tewadu ji xelqê Xwedê re bika. Xwe kêm ke ji xelqê Allah Teala re, ji xelqê Xwedê re tewadeyê bike, xwe piçûk bibîne, xwe kêm ke, wilo xwe qurre neke ser wa, xwe mezin nebîne. Ji heqiyê re wilo qurretiyê neke. Ji heqiyê re teslîm be. Însanekî kêmî te jî bê dunyewî rutba wî, dema ku rastî got jê re teslîm be, xwe kêmî wî bike, xwe piçûk bike, xwe ser wî mezin neke. Ji şûla çûna tu çi icbê dikê? Ji wan îşê tune. Tu çima wilo dibênî ecêmayî? Mesela tu îşekî dunyewî dikê wilo tu ji xwe dibênî ecêmayî. Ji xaliq nebîtin ne hedda bikê. Yanî got ne ji xaliq bê ne heddê tê got tu tiştî bikê. Mesela yekî jî hatiye zana ye, aqilmend e, qeweta wî heye, zanebûneke wî heye, îşekî dikê ji xwe ji wî îşê xwe dibêne ecêmayî. Ya ev îşê te ne lê ye. Tu jê çima dibêne ecêmayî? Got ne ji xaliq mane te nikarîbû bikê. Ji şûla çune, şûla çune yanî îşê tune. Yanî îşê pûç. Yanî ev îşê dinyayê te pûç in. Tu çi icbê dikî? Ji xaliq ne bêtin ne hedda bikê. Got ne ji xaliq bê ne heddê tê tu bikê. Qe nef'ek li te bê Xwedê nabitin, ji bil heftê taet riya nakitin. Qe nef'ek li te bê Xwedê nabê. Yanî bê Xwedê Teala qe menfîetek, feydekek li te nabê. Yanî ku Allah Teala menfîetekê, feydeyekê, xweşîkê, qencîkê bi ser te de nedê, tu nikarî qenciyekê li xwe bikê, kes nikarî li te bikê. Û ji bil 70 taet riya nakitin. Riyayî jî nabû dengê dinyayê, gotibe ez ê tiştekî bikim ne ji bo Allah Teala ji bo nabû dengê dinyayê ev riyayî ji xeynî şewtandina taetê mo pê ve tiştekî dî nake. Ji bil 70 taet, heft yanî şewata îbadet riya nakitin yanî riyayî ji xeynî şewtandina emel pê ve tiştekî dî nake. Erê. Tu malê ji xwe zêde be zê tu malê ji xwe zêde talaba meke. Malê ji xwe zêde talebe neke, pey nekeve. Di şûlan di cehdê we sebrê bike. Di îşa de wate got te îşek jî kir xebatê bike û sebir bike. Belê. Lewra Pêxember aleyhissalatu vesselam gotiya dinyayê bihêlin ji ehlê dinyayê re. Kesê ku rajê dinyayê zêdeyî tişta ku jê re lazim e ewî rahiştiye barekî giran lê pelê pê nizanê. Wî rahiştiye ezab ji xwe re yani. Tu tezyînê bavê bila te bibê bi rê girtina te xudanê nevî. Tu tezyînê bavê jir. Tu tezyînê yanî xweşk û xemla dinyayê spehîtatiya dinyayê bavê ja bila te bibê Yanî wilo bixwaze ku di dev jê berdê. Bi rêhgirtina te xudanî nebî û vêya ku tu bi mezhebekî esebî xwe bigirê, xwediyê wî mezhebî qîma wî ji te re nayê. Yani tu xwe mezhebekî vedigirê, ê mezhebê îslamê ê heq hene, tu jî xwe bi yekî vebigirê tu bê jî ev tenê heq e. Ya ev hemû heq in, çar mezheb heq in. Tu xwe bi yekî bigirê û tu bê ji wî pê ve bidî neheq in. Ya xwediyê wî mezhebî ku te bibînê qîma qîma xwe ji te re nayênê. Diarnê tu bîra xwe bîna leîn sualê meke ji xeyrê şahê emîn. Diarnê de yanî tu qehrê de tu bîra xwe bîne leîn. Şeytan bêne bîra xwe yanî ku zanibe ev qehr ji teref şeytan ve ye. Zanibe ku şeytan te dikê vê qehrê de. Îdî lanetê lê bêne bê eûzûbillahî mineşşeytanirracîm. Ez hevza xwe dikim bi Allah Teala ji wî şeytanê racîm. Sualê meke ji xeyrê şahê emîn. Û tiştekî nexwaze sualê neka ji xeyrî wî şahê emîn, wî padîşahê emîn yanî Allah Teala. Li xeyrê û zekatê telefka tu mal, li ber sînê cehdê bike mah û sal. Li xêrê û zekatê, di riya xêrê de, di riya zekatê de telef ke tu mal. Malê xwe çi bika? Telef bika. Li birsînê cehdê bika, erê mah û sal. Yanî ji bo birçîbûnê bi meha û bi sala li birçîbûnê bigere. Yanî çiqa wilo moyî birçî bê wekasî baş e. Li birsînê yanî ji birçîbûnê re cehdê bike yanî bisekine xebatê bike mah û sal yanî bi meha û bi salan. Lewra Pêxemberê aleyh selatû weselam bê qencê we ku rutba wî çêtir bê li cem Allah Teala roja qiyametê ê ku birçîbûna wî dirêj bê û tefekkura wî dirêj bê yanî çi qewil û miho zêde birçî bimênê yanî rojî bigirê wilo zêde ne têr bê hema bixwe bixwe wilo bidewsênê. Û yê ku bêhtir tê Allah Teala jê adize roja qiyametê çi qevanê ku zehf dirazin û dixwin û divexwin. Ê xwera û vexwarî û hema wilo dirazê xewarî xewarî û xwera û vexwarî evana Allah Teala zehf ji wan adize. Mirovê nemahrem tu têkil meba. Ew pîrekê ku nemahremê te na, yanî ku nîkaha wal te helal a. Vayê nemahrem têkilî wa neba. Ware narabe nenûre destê xwe neda wal wa nemêzêna. Yanî nezerê neka. Û mijûlê ji eyba xwe pirtir meba. Û mijûlayiyê ji eyba xwe zêdetir bi eybê xelkê ve mijûl nebe, li eybê xwe mijûl bibe. Wa axiru da'wana enilhamdulillahî rabbil alemîn.